Çavê min çavê te şînin lê. Min dinerî min dikujî bi awrê çava. Lê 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 çavê min çavê min çavê te şînin lê. Min dinerî min dikujî bi awrê çava. Lê lê wek azmanê pir zelalin Pêlê deryayê harin wek azmanê pir zelalin wek pêlê deryayê harin. Çavê min çavê min çavê te şînin lê. Çavê min çavê min çavê te şînin lê. Leveta leveta البيتر هرشين لي لب قرمزي نفلي بعدا هرتش صوتي لي لeveta leveta البيتر هرشين لي لب قرمزي نفلي بعدا هرتش صوتي لي دورونيا روجا من گش هرتش بداره هرتم خوش. دورونيا روجا من گش هرتشت بداره هرتم خوش. لeveta لي لeveta لي چاوی من چاوی من چاوی تشینن لê من dinleri min dikujî bi awrê çava. Lê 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 çavê min çavê min çavê te şînin lê. Êvar baş guhdarên Arta, temaşevanên Stûdya Bochum li ser rûpela me ya Facebookê. Pirsgirêkek me teknîkî heye deng nayê min Semîr nizanim çi meseleyê lê xuya dike bername dest pê kiriye û vay ez bore me careke din çarşemê di vî wextê de hertimî mêvanek bi me re ye vê carê jî mêvanê me xelkê Dêrikê ye. Xortek ji bajarê Hêrnê li Almanya dimîne. Navê wî jî Serbest e. Serbest Çaçan, tu bi xêr hatî Serbest. Sax be, xêra Xwedê li hewe bê û ez spasiya hewe jî dikim. Mêvandariya min li vê dê û. Wexta tu dibê hewe yanî tu xelkê Dêrikê yî ne xelkê wê deverê yî. Hema nebêje aşîtî û xerbî ne. Nama tu tu xwe tu xwe aşîtî hest dikî, tu koçer î, tu xerbî yî, tu çi yî yanî tu ma ji te re giring e eva ye. Ev mesela ku mueqed e kes nikare bihelê. Na na û mesela muhim bes em ser aşîtiyê mehsûb in. Erê. Semîr dengê min li min vedigere di çîkeyê de ez nizanim ji ber çi ye we çi lîstî ye bes ti pirsgirêk tune ye em ê çareser bikin. Gaveke din di bêhnvedanê de serbest way Bedran Hesko dibê koçer e. Erê em ser koçera te mehsûm bes na. Tu ji Dêrikê bi xwe yî? Li Babil nukte me Dêrik ava kir û nezana xira kir. Belê em ji Dêrikê bi xwe ne. Kalikê me aslê xwe Tirkî bûn li wa da penaber bûn piştî ku sewre rakirin Didê hikûmeta wî heyamî û ji qesrê di qesrê bavê kalkê min de ew şeniqandin fe kalkê min hîn zarok bûn reviyan di alî Sûrî wa de hatin û hat hingî wî hemê eskeriya Ferensa jî kir û herba Filistînê jî kir çîrokin dîv dirêj hene bes hingî ve hatin û li Sûrî man û li bilexes li gundê Toremîşa man dûrekê hatin Dêrikê û Û li Dêrikê man. Li Dêrikê jî xelkê birnê te li xwe dikirin ya? Na baba. Te bavê me anî bîran. Vê talî wextê dibû zistan. Erê. Yekî wî li sûf wî hebû. Xwe dikir xwe silavê min jî jê re. Serçava. Ev çend salê te hatî Elmanya serbest? Wa nêzîkî çar sala dibê. Çar sal. Li wexta min navê Çeçan bihîst min got belkî tu ji devera Amûdê Qamişlo ji ber wir jî hene ji malbata Çeçan. Leîbekî futbolê na dijî hate bû yanî. Rast e, carê min xwe pê dît bes baqlê min em nabin çikê hev lê ema teşebuh esma kinî de heye. Erê Çeçan ne navê fennî yan navê we kunya we Na na kunya xwe ye. Û te eleqa we bi Çeçanya a Rûsya wan tune ne? Ew bû. Te çîrokek anî bîra min. Wextê bavê min carekî êşî dilî û zehmet bû me neqilande Şamê. Fe li wê de misteşfê de Di navê yek hebû di aliyê yanî tabe Îraniya bû fe li cem nîzam wî heyamî kalikê min felmuhum di navê bavê min de dubare de nivîstibû Mihemed Emîn Şaşan. Şaşan. Te Şişanî ne çend بالضبط بجنو بجم گوه خما بکی هم حجتا وینا کنیا te em zû me şandin û hingê bi xêr selamet rabû. Serbest li vê derê em min navê te geriya li ser YouTube tu li bisqê dixe tu dersê bisqê dide tu yanî xwe mijûlî vê amûrê dikî gelekî çima ji te re giring e ku tu li ser YouTubeê tu xelkê fêrî karê yanî lêdana bisqê bike yanî. Ez dikarim cewab bidim. Saeta te xweş ser vê sualê zû de ez benda tiştekî pirseke wilo bûm. Bi rastî her malekî Kurd tembûrek tê de heye. Di mala me tune mixabin yani. Wallah. Qey em ne Kurd in. Her malekî Kurd de tembûrek heye lê mixabin Taban piştî va ecwa ji gelkî gelkî yanî ji xelkê re dûrî muzîkê ketin. Piştî vê şer û tedî şehîd û ew in û fe min lê nerî ez hatime îro welatê xerîbiyê ez çi dikarim bikim? Hem fêdekî li xwe jî bikim hem ez bihesim in ku min tişkî ji welatiyê xwe re bikim. Bêca min ev yanî wekû cana jê min digo yaxî min nekarî rajim sîlah Lê sîlahê min ev instrumenta min e û tembûra min saza min e. Fe min ji wê dest pê kir û min got ez bi vê dikarim alîkariya xêna xwe bikim û min nerî hingî miletê me jî gelkî bi siyasetê ve êdî hatiye girêdan û tedî mesetê ehzaba û dera lê qisûrê ev bike lê ev umûrê han me jevdû cîdan dikin. Lê bi riya muzîkê mero bêhtirî nêzîkî hev dibe û ji wê yekê yanî hedefa min jî ev bû û bi riya muzîkê xelk hem bêhtir nêzîkî hev be hem bêhtir tefahum jî çêbe û min ne xebînete gotî muzîka me ya kurdî werî veşartin. Em bi vî rengê hat karin muzîka xwe bidine xuyakirin ji ereba re, ji ewropiya re, ji hemî deverên cîhanê re. Û belkî ji wê yekê jî min bi zimanê erebî daxist. Geleka jî gazindê xwe dikirin lê bi izna Xwedê wê rojek were ku fêhm bikin muzîk ne çikî îhtîkar e. Ê ku ez eliman dîm jî min ereb bû mesela. Çênabe ez bêjim wela ha wela ne min çêkiriye. Muzîk tiştekî ji her kesî re er em dikarin bêjin tembûr a kurd e, em dikarin bêjin lehnên kurdî hene. Ji xwe gayeta min jî ev bû mesela meqamatî kurdî bidime xuyakirin. Slûbê Kurdan bilaks yanî ez dibînîm êdî gelek jê ereb di qenata min de meyal in êdî ji Kurda re û xastan jî çend carekê mûlê stran daxistin tevl û tercemê wan kêfa wan dihat ne her kes erebê pîs e an jî her kesekî ev umûrê han siyasî ye an jî her kesekî wî bavên kuştiye na aslan kesê ku hişê wa di muzîkê de bikeve di kanala min de bikun xayeta wî musîq e ne xayeta wî siyaset e bikun feqîr û ji hemê xwe baz de Û pey muzîkê dikeve. Erê ew Kurdê pîs jî hene. Yanî mesela mesele ne nû Saet xweş. erê ne milet in hikûmet karê xerab dikin. Rast e. Ew divê tim mero temîm neke û mileta pîs neke bi rastî ev tiştekî xerab e û bi vê munasebetê wê rojê min dê elanek dî hunermend Seîd Yûsif pirtûkek amade kiriye Hînbûna bisqê çilo dikaribe ji sifir dest pê bike tu li bisqê xîne. Li Şamê çap dibe û pirtûk jî bi erebî. Yanî wexta mirov bi zimanekî karibe xelkê fêr bike bi çi zimanî be baş e. Yanî pêwîst nake her timî mirov gişî bike qewmî nû divê kurdî bi kurdî be. Guhdana kurdî jî giring e, kurdî baş e bes wexta mirov karibe bi erebî baştir bike yanî çi Her zimanekî her zimanekî bi însanekî ye. Îro em hatine Almanya bê ziman em wek kora bûn. Piştî muelimîn ziman, bileks êdî em dikarin kulturê xwe, turasê xwe, muzîka xwe bi bi reng yanî ji Elmana re bidin xuya kirin. Çima? Çimku min zimanê wa zanî. Îro ez ê çawa miletê cîhanê tev de yanî wa qane bikim ino ev em in, em kurd in, çikî me baş yek, do, sê ne, muzîka me derê me. Illa bi ziman yanî. Ev e yanî meset wesîlet e. Ziman xwe wesîlet e, ne meseta nû. Serbest li ser Facebookê bînerên me bêsebir in zane dibê ka bera strankê bêjî ka bera rajî bisqê bêhna we fire bi hîn em ji xwe re diştexilin şevêrka me dirêj e em dixwazin bêtir serbest nas bikin belkî gelek ji we yanî wî nas dikin lê hene ê ku wî nas nakin îca. Û piçkî em yanî hinekî bihêlin biştexile heta germ bibe ji bo karibe tiştekî xweş pêşkêş bike. Heqê wan jî heye. Silavên min ji we teva re. Rojhat nivîsandî jêr ve jî îro çi xwarin çêkiribû? Xwedê ez hê ser fitûrê me. Ser fitûrê. Sêrwan duhî ez kirim bin emrûwaqe de fe ji wekî me û hezriya mezin nekir fe ji wekî ez xwe daket. Ê tişt nabe. Kama bê hezrî wilo raj bizqa xwe ya tembûra xwe û tiştekî ji me re pêşkêş bike. Ya bila ser çava. Yanî temaşevanên me û guhdarên me mêvanek dîsa ez dibêjim YouTube'a wî hûn derbas bibin Serbest Çaçan hemû tiştî tê de ne 24 saet hûn karin lê guhdarî bikin lê binerin lê stûdyo bo xwe em dixwazin mêvan hinekî biştexilî jî em wî nas bikin tiştekî nuh jê fêr bibin malûmakê bide me kerem bik Serbest. Kerem dar be. Ev strana Şehîd Sirhet Ya Sîpanê xelatê ez dikim diyarî bo hemî temaşevana û guhdara. Guhdar. Yê çahê tetwanê Wê bînê çahê sîpanê Cihwar siyavend û xecê Xemlû rewşa Kurdistanê Yê herî çahê tetwanê Wê bînê çayê sîpanê Cihwarê siya bend û xecê Xeml û rewşa Kurdistanê Sîpan sîpanê xelatê Bêling bûn çi qasil te tê. Gulên te ji gulên cennetê Ava te ji ava qudret Sîpan sîpanê xelatê Bêling bûn çi qasil te tê Gulên te ji gulên cennetê Axa te ji axa qudretê Sîpan sîpanê sîpan sîpanê sîpan sîpanê xelatê Sîpan sîpanê sîpan sîpanê sîpan sîpanê xelatê. Te xem û kul pir dîtiye Zulm û zorî bûrtiye Xwezgîniyên te hatin Zulm û zorî wan daniye Te xem û kul pir dîtiye Zulm û zorî bûrtiye Xwezgîniyên te hatin Zulm û zorî wan daniye Sîpan sîpanê xelatê. Bilind bû çi qasil te tê. Gulên te ji gulên cinnetê. Axa te ji axa qudretê. Sîpan sîpanê xelatê. Gulên te çi qasil te tê. Gulên te ji gulên cinnetê. Axa te ji axa qudretê. Sîpan sîpanê sîpan sîpanê sîpan sîpanê xelatê. Sîpan sîpanê sîpan sîpanê sîpan sîpanê xelatê. Zor spas Serbest Çaçan ji bo vê stranê. Bi rastî jî çend guhdara jî nivîsand û min jî lahizand. Tu li ser bisqê dixe wek to wek got li gîtarê dixînî yanî ev ev çawa çêdibe? Belê rast e kêfa min piçikî ji uslûbê gîtarê re tê û kewn û aletê me mehrûm in ji rengê gîtarê fe ez mihawle dikim îdxalê bêxim tê de û newan ma piçikî meqsûd meselen ev strana min ne ser bexlemê lê xist ji bo ku ci me mixabin me rêk Piçkî hinek nêrînê wan jî ino ev strana ser bexlemê çê û divê hesran ser bexlemê bê. Na mero dike ser ûdê jî lêxê, mero dike ser bisqê jî lêxê û piçkî bila yanî bêhtir miletê me xwezî bêhtir vebûbane ser va instrumentê nû ser ne hema wela tembûr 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 tembûr. E xelas bo tembûr ya kurda, ûd ya ereba û Niza çi bexleme mesela ya tirka. Yani mero qaliba çênek û xwe nex qalib. A yani îro çiqa xweş e îro ez medresa meselen hunermendekî de meselen piştî wîna hefiz bikim wek wîna bes weke xwe bistrînim. Û çimku ji roj ku ji roja yani Wextê min ev ser vê rêha min istimrarî kir min çi xweşik çêkir we rojek werê ez jî xêna xwe re bim medrese. Taban ev ştexalî ne ser min e. Ji min re heye gelkî zû e. Rêya fen gelkî kûr û dûr e. Lê nû nêrîna min ev e. Çimku teqlîd tije dawiya yê nîne bileks mero qîmetê ji xwediyê re çêdike mero xwe bihê qîmet. Benê wextê min ho texyîrkî çikî bêxte de heta belkî nû ji hineka re nebaşî bê ji hineka re gelkî baş e. Serbest te li welêt çi dikir li Dêrikê berî te bê Elmanya? Yanî bingeha te yê muzîkê ji kû derê hatiye te yanî di vî warî de te çi kiriye heta niha? Bi xwedê li Sûrî min û hevalekî xwe me dest pê kir taban fikre ji cem wî hat û wî ez şecandim Derdiket daweta kaseteke xwe çêkiribû febêje ez şecam navî Besam Cizrawî silavê min jê re. Besam çi? Cizrawî. Cizrawî. Isma me Ronî Cizrawî ye. Silav jê re. E, fe piştî ez ketim vî mecalê han de û dûra astengî çêdibûn çimku mecalê daweta ne wek ew rengê ku miho dixwaze ye. Yanî wek mewcekî te cibarê te bi xwe re dibe weke ku ew dixwaze. Uslûbê daweta piçikî ew ê wan hene yanî Astengî wan hene ne her kes dikare uslûbê daweta bişixulê. Fe piştî wêna berê me ket eskerî û piştî wêna şixulê du sala min ji xwe re wek çi yer dibêjin wek muzîk terapeut em ji xwe re xwend û li Sûrî û tiştê la elhemdulillah tişta ku ez tê de li vê dê wefiqim û li vir jî min karî ez xwe nêzîkî vî mecalê han bikim û tê de Yani tu mualaca nefsî di riya muzîker dike. A elhamdulillah niha proyektek heye taban yani ne proyekte şixul e li Krankenhaus li Nexweşxaneyekê, misteşfa. Uni Klinik Essen. Ev Li nexweşxane a zanîngeha a Cam'a Essenê. Ev ya Krebskrankenkinder zarokê nexweşiya seretan A seretan, penceşêr, berê. Dûrî ji her kesî. Fe li wê de em diçin em heftî du saeta em muzîkê em ji wan re enstrumenta têxin nava pê wan de ji xwe re bi wan dileyîzin, distrênin û bi rastî li wê de jî cewekî mero dikeve hema di wê xestexanê de. Mero dinyayê ji bîr dike. Yanî me digot carê êşa Sûriye zehmet e. Ka wer wa zarokê tifal mero dibînê ewla emrê wa rojna tu çê ku serî bo du serî û hatî wermandin heftiya piştî wê ku maye nîvî serî emelî kiriye. Zarokê çend salî ne bêtir? Mşekel. Mşekel ne. Û gelek jî exlebê wan ê hûr in û hene yanî ne bes mesela zarokê Alman e yê Tirkan e yê Kurdan e ya Hemî Yani hûn dirin muzîkê hûn diriya muzîkê re wan beşek ji jiyanê din wana xweşbîr bikin êşa xwe nexweşiya xwe. Dîsamekî ser rûyê wan çêkin û ew jî Evay jî bûye muzîk terapî yanî mualeca nefsî a diriya muzîkê re bûyî xwendinek beşek giring li Almanya guh didêne. Li vê dê nuqtekî gelkî ser wê direkizînin û yekê meha bê jî ez ê di vî mecalê ha de Ausbildungekî xwe jî çêk dikim. Sê sala? Ne ev ha wek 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 dewrakê yani. Piştî wê ez dixwazim kevim yanî mecalê Kindergartena de. A bexçeyê zarokan hedanê yanî. Û nefs el weqt ez niha dîsa yanî li Köln meşruak heye ew jî şeş meha wê dom bikê. Ew jî ji bo muzîk terapeut e û li wir Ala ji Landes Musik Akademî. Akademiya a herêma Nordrhein-Westfalen. A. Fe bi alaqatê wa medresa medresa jî xurt baş heye. Erê. Û heta enu serê salê em ê bikevin medresa de û wek yanî wacibek ji me tê xwestin enu em ê zin cewê li wê di çawa ye teamula mamoste bi zarokan re ew atmosfera li wir ka Çawa dimeşî? Yanî te ji xwe re ev rê dîtî û te bide ser vê rêya muzîk him jî tu hîwayeta xwe tu marisîn muzîk him jî tu karekî însanî dike ku tu zarokan wek dibê tu dihêle xweşî têkev dilê wan de û ev jî tiştekî baş e bi rastî li bi taybetî di kesên ana li welêt li cem e Rojava Pêdiviya zarokan bi vî şêweyê muzîkê heye ji ber yanî şer heye û qeyran heye û êş heye û dema muzîk hebe yanî çareseriyek pir baş e a ruhî a a nefsî. Ku Xwedê Teala çêkî ğayeta min heye ku roj ku ji roja ez vegerim ku ez dikarim li wê dî jî xizmetekî wilo ji zarokê me re çikim çunku ez zanim ku çiqas zarokê me trawmatîziyê bûne yanî va êşî û zulmê tiştê ku yanî Zarok in feqîr va umûrê ku dibînin ji war gelekî zehmet dike. Danûstandina te bi kurdaqê kêm e, mustelahatê te giş almanî ne yanî. Ez çi bêjim, bêjim wek sedmakê, sedme jî bi erebî ye. E tişt nabe, li min fêm bikin yanî. Ji min re bi salhê ne û bes. Zanê hûnê hûnê li min biborin yanî bi xerbî diştalim cana, cana efrînî diştalim, cana koçerî diştalim. Go erebiya te pir baş bû, ez xwezî tu bi kurdî ştexilî ba. Serbest ew çi strana Haydan, Haydan Tê nivîsandin wê stranê ji me re bistrê Haydan çi ye? Strana Haydanê dixwazim. Ha, niza bû çend kes datîn Haydan, Haydan û Tsax. Okey. Almanî çi ye Haydan? Ne, stranek ser keça keça malxezûrê min çêkine. Yanî erê kurê kurê xezûron çi jê dibêjin? Yanî tu zavê wan e? Erê. Yanî xwişka xanima te yî? En Birayê xanima min e. Ê birayê wê erê. Bije keçika wan. Ha keç okey tamam. Eid Mîlada wê hebû û taban sedifê 4-5 strana ser Eid Mîlada çê dikim. Tabakî me heye bes. Yanî qîza xalê zaroka. Me ji te rehet kir yanî. Okey. Yê min wextê ez piçkî kêf yanî welê mecala min bes hem welê yanî nefsî piçkî mirtah bim. Erê. Strana welê zû çê dikim û tavijim ser wana. Em ê li wê stranê guhdarî bikin û dûr vayê risamê jî em ê behsa risim jî bikin. Kerem bike serbest. Dev kêfa we ye. Taban xelkê li Dêrikê jî niha li te guhdarî dikin. Silavê me ji vir heta Dêrikê di riya radyo re ne tenê di vîdyo. Di riya radyo re li Dêrikê, li Qamişlo, li Serêkaniyê, li Hisiça, li Amûdê û li deverên din jî li me guhdarî dikin. Gelek silav ji we re kesên ku di riya radyo re li me re guhdarî li me guhdarî dikin. Ez vê stranê dikim diyarê ji bo Heydanê û ez hêvîdar im dilê wê bê. Navê Heydan e? Keçik navê Heydan e. Fe ev stran gelkî guhdarî dike, gelkî hece dike. Çiqas cara min vîdeo me pê dixist em lê dinerîn, digo ka ji min re bistrên, ka ji min re bistrên. Çend salî ye? Wela jî nizanim. Li welêt dimînî ya li vir? Li welat li Baqlem li Kurdistanê ne. Niha guhdarî dike. Kurdistana Kurdistana Dêrikê ya Kurdistana Hewlêrê? Kurdistana Hewlêrê. Dikarî devê xwe nêzîkî mikrîfonê bibû heydanê bêtir istimtayê bike bi strana te bi rastî. Ez ê mihawele bikim wilo bikim. Kerem bik. Heydanê hoy heydanê çavreşê çav ciwanê Heydanê hoy heydanê çavreşê çav ciwanê Bejn û balê bihejîne kerem ke wer dîlanê Bejn û balê bihejîne kerem ke wer dîlanê Me barîne viyanê cîhanê hoy cîhanê Rîne viyanê heydanê hoy heydanê. Heydana min piçûk e xweşiktir e jî bûk e Heydana min piçûk xweşiktir e jî bûk e Gava bejnê dihejînê pêvre dikevin dîlanê Gava bejnê dihejînê pêvre dikevin dîlanê Heydanê hoy heydanê çavreşê çav ciwanê Heydanê hoy heydanê çavreşê çav ciwanê. Heydanê heta kengî te bimînim bi vî rengî Heydanê heta kengî te bibînim bi vî rengî Sê rêbazê ji ber nadim gurî te bikim vî dengî Bê rêbazê ji ber nadim gurî te bikim vî dengî Heydanê hoy heydanê çavreşê çav ciwanê Heydanê hoy heydanê çavreşê çav ciwanê. Zor spas. Heydanê jî li te temaşe dikir, li te guhdarî dikir. Silavê me ji vir heta Hewlêrê. Heydan, hêvîdar im nêzîk tu serbest hûn hevdu bibînin û ji te re zindî vê stranê bêje. Yan hûn bên vê derê ginê ta we hebî yanî. Înşallah. Walla feqîr e ji destê wan e. Dixwazim jî nika zehmet e haliyan. Erê. Erê walla. Înşallah her yek û daxwaza wî na bi cî bê û bigê miradê xwe. Ti yanî mesela ev giring bû bi rastî yanî em bêtir li ser biştal mesela a îlaj nefsî diriya muzîkê re. Li vir li Almanya belkî kesê ku bixwazin yanî di vî mecalî de bixwînin ew Ausbildung ya xwendin e. Ausbildung te dî Ji bo guhdarên me yên li welêt re sê sal li vir xwendin û karê emelî bi hevdû re jê re dibên Ausbildung yanî sê sal ne waya û xwendin jî li maheda ya li camayê ye. Vaya bêtir çi ye? Dizanê birayê Sêrwan gelek mecala tê hene û tu dizanê ku herî herêmekî sîstemeke wê heye. Ev jî Li Almanya çend herêm hene? Sualek ji Integrationskurs. 16 herêm. 16 ne. Ser netirse. Way te xuyay te bê Ez Almanî de ez gelkî kûr û dûr bûme bi rastî. Belkî min Mitedarî yanî bilaks min digot xweşik kulturê wan û derê wan uslûbê û adetê wan bigirim bo xatirê nû miqarene vêce bikim û rojkê ka mizê min çi dikarin ji nav wan çi tê xweş bineqîn. Gelek çi têne baş jî hene gelek çi tê super baş hene. Can vegerin pirsa xwe a xwendina. Erê. Febêce bi rêya xwendinê heye û teban zehmetî jî heye. Ne hemî yanî mesela şehadat nawîne bi Glaubigung an jî Tesdîq. Tesdîq û sed umûrî wile. Febêce bi rêya meşarîa hene. Îro meselen miho jî wextê eleqata ava bikê li Ewropa bi pera çênabê bes bi eleqatê teybê çêdibê. Vîtamîn B, jê dibên vîtamîn B. Eywa, saet xweş. B yanî Beziehung eleqat. Beziehung eleqat. Vîtamîn B. Fe yanî dostanîkê te bi însanekî re hebê we ew însan piçikî wezna wî hebê gelekî xweş dike ji min re yanî. Hemî di Nordrhein-Westfalen de elhamdulillah yanî çi muhtemerek çêdibe, çi civînek, çi rûniştinek, tiştek muzîkî hebe îmîlatêm derêm cim wan e ji min re dîrekt dişîn. Ew jî kêfa wan tê ku îro mesela camêrek ji Sûrî hatiye, ji Tirkiyê hatiye, ji Efrîqê hatibe, ji Kûdê hatibe ka were tu jî kerem ke cim me. Çimku Em jî ji war lazim in. Belê. Te fêm kir mamoste? Febica ji wê yekî wextê mero nava de yanî daimen hazir bê û pêş yanî war bide û sînê ew bikin mero çavê wan de jî mezin dibe û ew bêca rêya ber me sehl dikin. Ew xeyo ka were vê dê va meşrûakî wilo he ez zanim miyûla te ev e. Fe new'en ma wilo çêbû. Tişta mir çêdibî jî hemî jî bi rêya sitfa û ewa û dera û insanê qenc yanî hene hewerdorê hûn jî insana qenc hene mesela weke niha ma profesorek ilm îctîma xwendiye û ew jî ilm terbiye û musîqa û lê xwendiye fe arîkariya min dike mesela mudîrê va medarisa bi dera re texsîr nake fe rolekî mezin dileyizê. Heta em diçin wekî muhadara em didin zemînara û dera fe ziman jî wextê ziman jî xurt bide wekî xweşik jî dileyizê ev jî e hene bi rêya xwendinê jî heye û bi rêya meşarîa jî yanî meşarîa jî ne mixewil in û tu cih de mesela tu kevê wek niha me gotî Kindergartenekî de yan jî bi rêya va misteşfa de bes bice Ev elaqeta metîn neqeba însanê seh de jî divê tu zanibî tu bi kî re bimeşî û kî re herê. Yanî cîhatek heye ji bo em zelal bikin dibê wil qey seperê me hene kamê li vê medreseanê heftîkê ji wan li muzîkê xîn ji zarokan re ya her filan nexweşxaneyê ya her filan kindergarten bexçê zarokan cîhatê wilo bi ştema me de nîvî karî Ev jî piçikî mişekel e. Yanî hene ji ji Almanya mezin tê û heye ji wa herêmê piçûk tê jî. Yani ev jî wextê tu mesela dike meşar de îro her insanek dikare meşrûekî vekê. Bes bi hema biçek erfarung yani xibreta wî hebê û zanibê çi dixwazê û Kurmanc meşarî'ê wan ya salona helaqetê ye yan xiyatê ye. Xwedê wan bihêle Xwedê ez ez gelkî di vê nuqta de aciz dibim. Ez diçim ez dibînim ve ma sar hew dera tiştê ku çê dikin. Bikon firqek Efrîqî ye, firqek Hindî ye, firqek Emerîkî ye. Yanî bi we vê talî firqê Tirkî jî çêbûne. Erebî jî mukafehê dikin lê Kurdê me ji bin nî. Erê. Mixabin yanî hê min kêfa min û wilo tê ez însanekî ser mesreh bînim wilo Kurd dirajê tembûrê û lêxê û stranekî kurmancî bistirênê. Hene bes hindik in yanî hene lê hindik in û wek ne li gor hejmarê ne. Hene ekîd hene. Ha, ne li gor hejmarê ye, Ekîd hene lê ne gor wê hejmarê ne û ne gor vê seqafeta li cem me ye. Em ji wilo em bêhtir in. Zubêr Yûsif yek ji wan e, va ew jî li me temaşe dike û guhdar dike gelek silav jê re hunermend Zubêr Yûsif li bajarê Zîgborg ew jî carê bi hunera xwe dire civînên Elmana û li wê derê ji wan re pêşkêş dike û tabloyên wî şêwekariyê wî jî hene û peykerê wî jî hene pêşkêş dike. Silavê me jê re û bes li tewdîh henê ne inu mesela insanek deket ser mesreh got okê me grûp divin. Me kadirek divê em derkevin ew çekê kurdî li xwe kin çikî wî lê xweşik bidine xuyakirin. Wê çê bibin inşallah. İnşallah wê çê wala ez ser vê rêya gelkî çixulem gelkî dixwaze bi rastî. Û li rêya radyo hewe jî û bes hewa em başir jî ez yanî nîdaê dişînim. Bangekê dişînim. Erê banganekî. Çi kesê ku yanî niyeta wî di vî umûrê ha de hebe. Ez Ez mihsa bikin yekî ji xwe ez hazir im. Belê. Tamam em dikarin bi hev re piçikî xweşik çêkin û heta enu ne tişkî yanî erê destpêka piçikî ezaba heta miho xwe mewaîda û dera iltîzamata çêdike bes piştî wê na dema wê jî heye. Yanî bigiheya dawî wê dem ji tat jî hebê. Heye wela koma zara berî sê heftiya li vê derê bû çend xortin li Bochum giyan hevdû û muzîkê çêdikin. Saeta wan xweş. Yanî li midî li Almanya komên din jî hene biçûk in lê belkî ne organîzekirî ne ne negiyane ser hevdû. Min gotî mamoste Hîn ziman mesela ziman astengî ji wan re. Yê min ez hazir im. Kense an bixwaze Landesmusikrat re hevaltiyan bi war he û Landesmusikakademî jî yanî ez û şêfê wan em. Landesmusikrat encûmena a muzîkê ya herêma Nordrhein-Westfalen. Heta ez li wir. Wek çi ye dibêjin licne şixulîm. Û ev meşarî'ê ku Nordrhein-Westfalen de çêbûyîn me ji wan dineqan kîşkan baş e kîşkan ne baş e. Ev jî tişkî yanî. Piştî bernamece me li ser meşarî'a wî Ya bo bila. Salek hat kim. Kesê ku bixwaze alîkariyê bixwaze di vî warî de serbest li vê derê li Bochum li Hêrnê ye. Ku we reqema yê xwest pêwendiyê bartar bikin em ê we bigihînin wîna hûn karin bi hevdû re tiştekî xweş çêbikin ku hûn Temsîla devera me bikin, devera Rojava, devera Cezîrê, devera Dêrikê. Te çi ji Dêrikê hefiz kirî? Liham navê Kurdiyê bila navê bajara nebe. Li ser Dêrikê te stranek çêkiribû, min dî di YouTube de. Te hefiz kiriye ew stran? Me gelek tişt çêkirine û me gelek tişt bîr kirine jî. Kama tiştê tiştê te ji bîr nekirî ji me re bêj. Bes te kişkan ji wan dît? Yek li ser avê bû Dêrikê, te li ser avekê golekê te çêkiribû li pişt xwe. Hema kîjan hat ser bala te bi devoka Dêrikê tî ji me re stranekê bêj wê baş be. Min di stran li ser Dêrikê çêkiribû. Ez dûrî laqitim. A tu dûr e. Dîsa li Dêrikê hat baranek bê teba Çemê li ber mala me kir wekî Dicle û Ferat. Dîsa li Dêrikê hat baranek bê teba Çemê li ber mala me kir wekî Dicle û Ferat. Zistanê bi xwe re tanî Tayrokek ya sitar Dar û gulê li mala me Şikandin pelhatên xwe. Zistanê bi xwe re tanî Tayrokek ya sitar Dar û gulê li mala me Şikandin pelhatên xwe. Taban ew xwe çar meqta ji wilo dirêjtir e lê ji bo ez. Ji bo çi? Te ji bîr kirê. Ji bo ez ji bîr nekim. Zor spas. Kesê ku bixwaze guhdarî bêhtir bike ku YouTube de wek te gotî min daxistibû. Erê. Û em bi hêvî ne bi ez na yanî ku dest min ketiba stûdyokî paqij me çend strana xwe paqij daxistibana wê çikî baş ba. Erê. Cim xwe li malê li mixabin ez hemiya pê telîfonê disewirînim û ev Tişkî ne kafî ye. Erê. Stûdyoya Semîr heye û stûdyên din li bajarê Bochum hene. Gelek hene stûdyo. Hêvîdar im dikaribe li wê derê stranê xwe tomar bike. Te ev çîroka vê stranê çi bû yanî te? Çîroka vê stranê ez nih neqilî bûm Hêrnê. Ez Ji ku hatibû? Ez li li Bayer rûniştî bûm. Mintîqa Bayern başûrê Elmanyayê li cinûbê Elmanyayê. Belê. Şolê dehmehekê ez mam û li wê de jî heta me alîkarî dikir. Felmuhim wextê ez hatim heta me xanî neqiland demek ser re çû ew xanî vale bû. Xanî xalî dane min. Te dî mefroş nadine min divê me roj xwe re biferşînê. Ez rûniştim û dinya ber û zistanê bû û baranê lê dikir. Mane maşallah barana li vê de ji xwe naseknê li cim û ew rehma lê zêde nî yanî newqa miştaqê baranê ne. Bes yê me wextê baran ser me de tê cim em dijin rehm hat. Tedî welatê me tedî hemî beyar bûn û ard bûn. Em hêviya baranekî bûn ku mûsim mesela xweş bê. Li vir ka abê bê kir çê dike. Rê cime ata bû cime tişkî yanî behnam hop gelkî pê fireh bû. Pêce baran dihat Ez pê têşam. Çimku barana Sûrî dihat baran bîra me û felen jî yanî çemek ber mala me de hebû carê wextê barana zêde dihat ji tewifî tedî cisre ve nisbehî çêkirî bû bica niza bica lê hema hat bala min rabûm ser zistana Dêrikê çêkir û min kir diyarî ji miletî Dêrikê re da ji wa re bêjim ez zanim mesela zistana cim hewa mesela belkî mazot nebê belkî kehreb nebê belkî Xwestin di wan salê ewil de di 2015 wan de bû, min dizanîbû hingî gelkî nexweş bû, heta wek îro jî cim wan feqîra nexweş e. Felmuhim yanî wek ez bêjim xê ez jî bi şiûrê hewa dihisim. Bica got meqtayek jê ser baranê, meqtayek jê ser tayirokê, meqtayek jê ser berfê ye û ya dîtir Ya dîtir dibêje inu her wê buhar vegerê û xweşî wê werê. Erê wala. İnşallah. Serbest klîp te bi xwe re anîne. Em ê li klîpekê temaşe bikin û lê guhdarî bikin û bêhnvedanekê bikin û em ê li we vegerin temaşevanên me û guhdarên Arta. Studio Bochum em vegeriyan piştî vê bêhvedanê me li stranekê guhdarî kir û klîpekê ji ahengeke ku îsal di heyva hefta de li bajarê Witten li dar ket. Fest der Freunde der Musik ahenga dostên muzîkê, dosthezên muzîkê. Ava ye jî di Serbest Serbest Çaçan tu komek ji yanî Hevalên xwe yê din we li wê derê hûn der we muzîk pêşkêş kir we stran digotin dikarin nekî behs bike bê çi bû wê çav. Ev grûpa ha destpêka wê em ji bo xwe me dest pê kir Kunstwerkstatt em li wir li wir carê konsert çêdibûn em çûn li wê dê hazir bûn rabûn min cim xwedanê wê ku çêdikê min jêr got min got xwe ez jî muzîk jenim û ez jî dixwazim carê ku fealiyet min tişin çêbûn belkî mero grûpekî wile navbera xwe de çikî xweşik çêkê ê got temam yanî ez jî çikî wilo dixwazim fe îmêla me bir adresê me bir û her carekî mêhvan dihatin adresê wan didan hev heta ku rojkê mewedek ji me hemiya re çêkir em gihan hev û ji wir bû min talaqa me me navê grûpa xwe kir Eine kleine Weltmusik. Eine kleine Weltmusik yanî cîhanek biçûk. Cîhanek biçûk. Muzîka cîhanek biçûk yanî. Alem saxîr. A. Muzîkjenê me jî ji hemî deverên cîhan ne. Ji Tirka hene, ji Ereb hene, Kurdistana Iraqê hene. Bêjme te ji Hindê, ji Elmanî bi xwe. Yî dîtir Pakistaniyê tiştekî wile. Her yek stranê xwe dibêjî ya ev wek dibê grûp stranê kurdî bi li ser aletê xwe lê dixin. Hunermend nava de ez im û yî dîtir Yê dengbêj. Ya dengbêj bibore. Yî dîtir muzîkjen in. Fe em tişkî klasîkî jî lê dixin elmanî lê dixin û ew lê dixin û wextê konsertek wile ma zanî meselen Tedî her cewê konsertekî şiklek e. Konsert min jî hene mesela tedî pîrek û zilamê bi emir mezin in. Têrûnî ji wan re muzîkekî hat ê lêxê ew lêxê tiştê ku ew jê hez dikin. Û wextê şebabî bin ew bin fe bi ca em dikin cewê strana. Û di vir de jî ez direkizêm ser ino kurdî tê de Ji vî miletî re bidime xuyakirin û ez dibînim zimanê ku yanî stranê me Kurda gelkî ji hez dikin yanî tê dikevê dilê wan de. Erê te ez kevokim bû baqlê min ne welê xistibû. Ew baqlê min şemamê bû. Belkî taliyayê min kevokê got yan jî muzîkê de min lê xistibû. Nizanim. Nema tê bîra min. Erê min kevokê. Yanî ev ev stranê wilo bêqa ev ev xelk Elman bêtir ji stranê dîlanê hez dikin. Muzîka dîlanê hez dikin. Belkî ew jî Ne ji çoxê min û û mewala. Piştî erê min nêrî li vê dijî min xwe muracea kir. Erê. Carê min astengîk dît. Min carê mesela sê stran min dikire di zemenekî kin de xatirê jê nemelin. Tey mesela wek Şêxanî me rotkarê her meqtakê stranekî bêjê. Rast. Ci min yekî guhdarekî Kurd dizanê inu stran hat guhertin. Bes cim Elman nizanê. Çimku heger me beyat lê xist, li cim wana ev engamê han tune ne. Yan mînor e yan macor e. Fe jê re hema her xerîb e. Îqa xerîb e, kelîmat xerîb in, lehn xerîb e. Ez diqulipîm jî ew pê nahesê. Sê Kurd pê dihisin. Fevêce ez giham nêrînekî min got xelas ji vir û pê de çi strana ez çêkim ez ê destpêkê piçkî ser biştalim mana wê çi ye ji kûdî hatiye çawa çilo ye dûreke ji wa lêxim û piştî ez xilas im yanî ku ez hem strank tir ez ê li vir bisekinim. Çimku ku disekinî hingî din ber çepka û dizanin ino va strank xilas û niha yekî tir belişê. Ev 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 şêweyê muzîka gijir dibêjin muzîka kolana ji dixasin muzîk yanî ev ev şêweyê ku tu wilo berê xwe te berê xwe dayî yanî wilo nû tu tenê muzîkê çêkî ji bo heflên ev ê wek wek vêna ku me dî ahengên wek ana ka me me di klîpê dît yanî ev ahengê elmana ku çêdibin nû mero her li wê derê Ji folklorê cîhanê û a kurdî jî ji wana mero muzîkê pêşkêş bike. Yanî di vî warî de tu dixwaze wek te ji xwe re dîtî warek tê bide ser wê şopê yanî. Bi rastî hê min kewn û ez jî hê nihim li vir. Yanî mero 20 sala ji mêne vê dê mho hê wa spehî nizanê û mho hê mho nizanê mho çi divê. Hîn tiktîşaf dike yanî. Û ez gilkî fidûlî me. Ez gelkî muteatişim ez tişta bielimim. Ez dielimim her saet her deqe îro li cem we jî ez gelek tişta elimîm. Fe insan ino Çi elimî? Ka ji me re bêje. Ez elimîm pawze hewe kirin. Ez elimîm ino ku muedekî min hebim ho berî dem werê. Çimku parkirina vê de tenê ne hesanî bû. Û got mero li stûdyo bû divê mero devê xwe nêzîkî megrîfonê bibe. Û gelek tişt hene. Bi rastî li vir kesên Yanî grûp wek wê rojê bi ku koma Zara jî li vê derê bû. Yanî Kurd şevê me ya dawet in yan şevê netewî ne yan alîkarî ne yan yanî qerebalix in wilo konsert tune ne îca yanî tenê konsertê Elmana hene ku ku mirov dikare wek dibê yek ji gelek grûpa bin tê de beşdar bibin. Yanî wekî din zehmet in e yanî wekî dê nikare. Meroj dikarî konserta çêkî yanî av traka tê hildê û wê qebûl bikin fi hal zanibin çikî xweş piştî wê heye. Erê bes kêm in yanî nebûyî şiklê. Erê mana birîna me jî ev e em jî dora vê çîrokê dizevirin. Berê. Erê wala. Îja em jî li dora çîrokê gelkî nezîvirin em li te guhdarî bikin. Serbest. Bila çi ji me dixwazin. Nizanim hema tu çi tu comerd û em hêjanî yanî zanî dibê ente kerîm û nehne nistahil. Em û guhdarên te û temaşevanên ku li te darin. Demê min tu dîtî Nisrîn Her du çavê te reş digirî Demê min tu dîtî Nisrîn Her du çavê te reş digirî Awa çava digote min careke din tu min nabîn Dil û canêm te bûne xwîn. Nisrîn xwezî te bibînim Tu şîn dibî careka din Nisrîn xwezî te bibînim Tu şîn dibî careka din Ne li vî warî li wareke din Ne li vî gundî li gundeke din Xwezî ti car nehê te jî Heger bêtim bi rengeke din Heger bêtim bi rengeke din. Buhar vehî û Nisrîn weriya Kevne nêrîn li ser çiya. Buhar vehî û Nisrîn weriya Kevne nêrîn li ser çiya. Xwezî Nisrîn û Nisrîn biryar Hondê kuriyan ser wan riya Ew çavê reş gelek riya Xwezî min tu Nisrîn biryar Ew çavê reş gelek giriyan Demê min tu dîtî Nisrîn Her du çavê te reş digirîn Demê min tu dîtî Nisrîn Her du çavê te reş digirîn Ewan çava digote min careke din tu min nabî Ew çavê reş dizînebî. Wala saet xweş Serbest Çaçan. Strana Nesrîn mero nikar şaş bike. Straneke xweş e her kes jê hez dike. Çima tim mirov li stranê Mihemed Şêxo û Seîd Yûsif û wana vedigere? Berî her tiştî ez daxwaza lêborînê dikim. Tişt Ji ber ku strana mamosta Mihemed Şêxo ekîd e tiştekî ne bi hesanî ku mero tê de Kêmayiya bi kêm kêmayîn tê de kirin biborin. Bi rastî min dixwest tebeqa sol derkevim feceten hew min dî bû rê. Cewê vê dê te bivê nevî exî. Exî mero dile bike ew biborin. Gistûce Semîr e. Febêce wextê me elamet xerbitan li vê dê bice kelîma cê otomatîkî yên derketin çimku Tişt nabe. Uslûb xeyrî. Em li vê derê ne ji bo em li vê derê ne ji bo tiştê perfektê herî baş pêşkêş bikin. Em li vir in ji bo em şaş bibin. Ez wile ewdî me îro li ser me civatek bê bê yanî ne resmî yanî. Çi bikin tişna. Heflatê Elmana jî te dî carna jî ji te fehm nakim ji te fehm nakim. Te xirbetek çê me xwe debirînê û ابتسامت meşî. Bes li vê de ez ez nikarim ez ez istislam dikim. Tu nabînî ve çi nivîsîn li ser te dizane. Ez ter bêjim belkî tu xwe întîhar bike yanî dizane. Ne baba xelas. Bixwaz ez ê ser sal dîsa îade bikim. Na tê tê me razî bike bi gavek din bi stranek ji kultura a Dêrikê yanî mewalek e, stranek e, nizanim yan divê divê min nas bikin bêdengê te bi raj devera Dêrikê yan heta niha te ev ispat te nîşan nedayî yanî dizanî yan elmuhim bifikir hîn wext heye bes em ê ana behsa risim bikin tu risimî nijî. Rast e. Ew çi çîroka risim e? Çîroka risim ez ji risim gelkî hez dikim karim bijme te quwetan tê de bêhtir ji muzîkê jî. Lê bice mixabin min dî misteqbelê wê nîne ji wê yekê pêşeroja wê nîne ji wê yekê min jî piçkî yanî. Pêşeroj ya paşeroj? Misteqbel. Pê. Pêşeroj. Hinek dibê paşeroj, hinek dibê pêş. Min xwest ez wilo nekî. Fe ji vê tişta hata derê min kir. Te lewhê çi dirisimîn ev ê Bêhtir şexsiyat in. Bêhtir şexsiyat in. Portret. Zeytî min dest pê kir. Ecwa me ne ew ecwa bûn mamoste yanî feqîriya em tê de û teşcî nebû yanî tê bîra min dikanek hebû min çend suret min tê dalqandin şolê emalê destê min Li Dêrikê. Hineka jê lê dinerî diçûn yanî nedizanî ku min çêkê ji fikra deqê mesela qitak sînî em cihaz kirî em dêne wê dê yan jê hineka jê nêrîneke dîtir lê dinerî digot ha ha Mesela sote bavê xwe kalkê xwe çêk yanî hinek jê subhanallah nizan nêrînê we çawa bûn. Fel ew teşcî me nedît fe ji wê yeke. Piştî ez hatim Almanya jî min xwe tê de xurt kir û dîsa yanî kevê xwîna min ho de yanî muzîk bê yan jî neqş neqşbend kurmancî resim çi ye neqşbendî ne? Mamoste. بيشتغل بيشتغل لا مشكلة. آه. تكنيك امور تشتغل يعني. اوكي. فبجا li vê de min xwe pêştir xist min dermanên yê yanî telwîn ne gelek xweşik înan min dest pê kir jî lê li vir jî min dî pêşeroja wê nîne fe nefsa min jî piçkî cemidî ma lê dilê min de li vir mixabin li Almanya îro wekî çi kesê li Almanya dizane valehî nîne. Valehî nîne ku tu rûnê wile ela rewaq ji xwe lewhakê çêke. Ez nizam belkî min barê xwe gelkî giran kiriye. Ya ma evê evê li ser job center rûniştin û bi başer çê dikin ev giş vala ne yanî çawa valahî tune ye. Erê wellahî belkî yê min wek wê mesela te dibêje ku raştî Cemaeta şeyala yanî giş rûniştin û vala ne. Min raştê çapên şebeşa destekî di desta ba min barê xwe giran kiriye. Tu zanî Suhêl ana ji min digo me em geriyan me me resmî nedîtin me ne nîşan da bad. Yani ser sefha Facebook heye. Erê me a çike me a li a YouTube nerî me nedî xuyayî tu jê fedî dikir tu Heta di YouTube de belê min dest pê kiribû û ez xelkê fêrî resman jî bikim lê barê min gelkî giran e. Ez bi halê xwe bisewirînim û biresmînim û hege eybî kevê mesela te dî miro montaj dikê ew dikê û te hildê ji min re ez bi halê xwe ji min re gelek e. Û yê min di camia pîşiya min in û me niha behsa Ausbildungekî me gotiye me dest pê bikin. Van cîranek carî bin alîkariyan. Wellahî zehmet e. Ne her kes ji meriv fêm dike mamoste. Erê û zarokê te û hene te yanî te. Ne elhamdulillah heta niha yanî Xwedê Teala hîn nekir mesela. Yanî ez hîn neketime bele yanî cara jê te dî yê Tembûrvan mesela rîşekî digerê lo. Zarokê te hebe nema rîşa dibîne. Tembûra te hebe dibêt Fatihê ser bixwîne. Walla zarok zarok jî wek zarok şîrîn ilhamekê dinyekî yanî. Ekîd ekîd ez hîn neketime wê tecrübê de fe nû. İnşallah têkevê. Ji xwe ku zarok Xwedê Teala bide min fe yekcarî resim divê ji bîra bikim. Belkî tu wan bielimînir birisimîne, zaroka bielimînir birisimîne. Wala ez ji zarokan gelekî hez dikim. Di muzîk bê, resim bê, reqs bê û kêfê bê çi bê ez ez zaroka re zarok im. Belê. Înşa mezina re jî mezin im. Û tu li vê derê li stûdyo bo xwe me. Em ê herin li klîpa te yê dî jî binerin û li stranek te yê dî jî guhdarî bikin. Suhêl ge hazir bi û em ê li we vegerin guhdar û bînerên Arta. Stûdyo Bochum, em li we vegeriyan careke din guhdarên Arta FM li ser Radyo Arta û temaşevanên Televîzyona Arta li ser Facebookê. Serbest mirov vê klîpê dinere ji xwe wexta te zarokartinê birê min. Tu bi tiştek din meşgûl in. Silav ji xanima te re jî taban yanê. Nalo hişê we neçê dûr. Ev parça hewa dîtî ev li Center for World Music li Hildesheimê ye. Hildesheim bakurê Elmanya cem Hannover e. A, nêzîka Hannover e. Gelek Kurdên Êzîdî li wir pir in. Rast e. Ev Fernstudium e. Xwendina ji dûr ve. A, sê roja di mehê de. Tu min nake tercümanê xwe? Ez vê alî ve gelekî mebsût im. Ez xwe cana tercüm bes yaxê tercüme. Ji ber guhdarê me yê welêt van peyva nizanin. Ana yê Almanya zanin bes hê li welêt guhdarî dikin. Ji bo bişejan. Ana ez erebî bêjim. Adî. Ji min re zehmet e bi rastî. Wek xwe biştexil tu çawa dixwaze biştexile. Saeta te xweş. Ya bo sê sala da mûlê demcî nexwem sê sala min çi mere çê bê. Tu pirsgirêk tune. Elmuhim tu bê miho û hewe evaya eslî evaya dizane. Tamam. Evê han wala ev ev cama ku em tê de kulliye du sala dom dike salek çû salek hê ma ji ew jî yanî Welt muzîk e yanî musîqa li alem e jî hemî deverê cîhan ne 27 endam in ew jî yanî wekî me gotî ji hemî deverê cîhan ne hinek jî Sînî ne hinek jî Efrîqî ne hinek jî ew bûn û wê rojê yanî ji me xwestin inu em grûpa te çêkin. Yani mesela tu bê qadî grûpekî û ka tu wan bielmînê stranekî. Mesela yani me ro têxin bin vî cewê han de ji bo ku dinyayê piştî tu ji vê cameyê çûyî tu karibê teamulê meşarî erebkî projekta te mesela bi bi zaroka re bi mezina re bi dera re. Tu karibî îdara mecmuakê bike û tu bihêlî tiştê ku tu dixwazî bike. jî bibê û tu wê nêrînê bibê û exta û tiştê tu bikevê tê de tu ji xwe re Bikê ders. Ya te strana Ciwan Haco te ji wan re. Strana mamosta Ciwan Haco ez ne bes li wê de jî heta li konserta jî dime xuya kirin. Çimku te dî meqamê nehewend e nîzîkî wa ye. Cim wan meqamê nehewend heye û ji xeyna wilo jî Erê. Min li wê dê ew hingî stran jî min kelîmat jî dan we xatirê bistrênin. Fe şiûrekî xweş bû heta ji wa bi xwe re jî yanî dîtin wek wek şipas tê de heye yanî çikî mut'e tê de heye çikî xweşî tê de heye eno kam bi zimanekî wile xerîb bistrênin. Heta di wir de gotina laylala wek lazîme mamoste gotiye bes di vir de min piçikî yanî bêhtir kir. Ji bo tedî stran jî hene ne di rûyê luxet bê. Hinek jî ya lêl ya eyn dibêjin, hinek jî leyle layle dibêjin, hinek jî yanî febijin me ev nuqta ha kire wek cisrekî neqeba me wa de. Kewer tu nizanin ziman bes tu dikarî layle la bêjî. Ne zehmet e. Febij ez daimen muşarekê daimen bi cumhur re jî dikim. Nû ez wat qesimê mesela vir layla la layla la tir. Ya la lay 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 la la. Û wextê cumhur muşarekê bi stran kire dike, hingî zanibe eno xelas tu musaytirê ser weqa ecwaê te tê de, çimku her însanekî te re distrê jî kêfa wî tê dihisêne wî încazek kiriye. Manû feqet gotina lay la la ye. Te Ti zimanek neh fêr bûye teban încaza va ye. Ew ecwa çê dike û rê ber mirov gelkî sehil dike û fa min dît ev strana munasibtir e ji gelek stranê meseln cime beya di wana bi rastî piçikî zehmet e we ille divê em bigeyrîn yanî. Bima innehu ku em bi erebî biştexilin tu di nav Elmana de yî ekîd tu stranê elmanî jî te çêkirine. Rast e. Dikarî ji me re stranekê bêji bi elmanî belkî mîks bi kurdî, erebî, elmanî, ebrî ez ji ku zanim çi zimanê ku tu Heta niha min du stran çêkir. Stranek jê wextê ez ji Bayer hatim vê dê min bîriya wî deverî kir kesê ku tê de qenc û baş. Fe min stran ewwel xitwa min hema çi ef'al û kelîmatê min girtî min kir stranek. Li Bayern kesê qenc û baş hene? Wala hebûn. Pir in, e? Wala grûpekî li wir bû. Ew gundiyê li wê dê ji diktorê wan, diktorê wan ji bêrîka xwe yanî ne ana hingî ne bi ew keva girêdayî bûn. Em hemî ser sosyalê bûn. Belaş mualece dikirin, yê bi xêra xwe av têne, yê ew dikir. Di 2015 de tedî wextê ew karî yanî derî vebûn gelek milet hatin. Fevcê camêre wacibê xwe xweşik rabûn. Heta min jî arîkarî bi ware kir. Yanî min ji belaşî dikir bes wilo jî got ne ila wişte vê heştî yor waha. Heta hingî nerê kirine konto jî çimku kontoyê min wî di. Erê em ê konta xwe bidin wan bira ji me re kir. Tu mişkile tu neyê zane. Nêvî bi nêvî. Tamam. Fe ez inha stranekî Elmanî bêjim. Stranem a di dua min çêkir. Çima ez li vê dê me. Navê stranê. Okay. Warum bin ich hier? Warum bin ich hier? Ja. Um zu essen. Das sag ich dir. Manche Leute fragen mich, warum bin ich hier? Und manche Leute wissen nicht, was wünsche ich mir. Mein Bruder, wenn du wusstest, wie tut das weh, wie tut das weh, wenn man keine Heimat hat. Meine Schwester, wie du weißt, meine Schwester, wie du weißt, ich bin hier fremd, ich bin hier fremd, ich bin hier wie ein Gast. Unternimmst du eine Reise, bald vermisst du dein Zuhause. Schlimmer ist, wenn man nicht weiß, wann man zurückkehren kann. Unternimmst du eine Reise, bald vermisst du dein Zuhause. Schlimmer ist, wenn man nicht weiß, wann man zurückkehren kann. Ich bin an einen sicheren Ort, meine Seele ist dort, mein Kopf ist vor Ort, ich wünsche mich zurück sofort. Ich bin an einen sicheren Ort, meine Seele ist dort, mein Kopf ist vor Ort, ich wünsche mich zurück sofort. Spas Serbest li ser vê strana bi Almanî dipirse ji xelkê Alman dibê ji bo çi li vê derê min beriya welatê xwe kiriye û ve îla axirî û heta dawî. Bi rastî ev jî wek namakî bû yanî bi rêya muzîkê mirov dikare nama xwe bigihîne. Tedî gelek jê Ev ê ku niha me tedî me behsa Bayar kir te cih de got ma te got ma baş wî de hene çimku nazî li wir hene. Bi ci ev Ama na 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 li Bayan Mesela. li Bayan nazî yanî wek çilo li Bochum jî nazî hene. Rast e rast e. Bayan Bes li wir bêje Bayan bêhtir welatekî mezin e. Ha. Siyaseta wê belkî gelek jê ne razî ne bes welatekî xelkê wê baş in û Ne ne me hebûn hebûn ma ne pirsa me min em ne me manet dibihîst pirsa min tune bû yanî. me dibihîst li wê de Çi çê dibû. Erê. Hema wextê em nû hatî me ji xelkê re me digot em li got aw hûn li ku de ne ya. Erê. Fe elmuhim fe yani mero çawa ji van insanê ha re bêje eno xeyo ez insanekî yaxî ne bi kêfa xwe hatime. Ez nehatime welatê te ji xwe re bibim. Belê. Welatê min heye ku ev qad dinya dihesidê welatê min. Temam em bi darê zorê hatine vê dî. Ma çiqas zehmet e ku ku mero welatê xwe bixwesirê mesela ne? Yanî nê yanî min jî dixwest di va kelîmata de ez wile bidime xuyakirin û elhemdullah yanî ev strana ha manê wê xweşik giha Elmana piştî wê gelek yanî konsert û auftritt û umûrê wilo ji van Elmana dihatin Ka serbest were. Ma rada tiştek çêkiribane. Cê xwe çêkir yanî di nav wan. Ev strana vê stranê û straneke dîtir jî heye hunermendekî ji Hesekê baqilê min ya Samî ya strana Tseniyarê ji bin heye. Ew jî cana jî çê dikim ji bo xatirê bikenin ji xwe kêf û cew çêbê û ez strana ha destpêkê daîmen hezîn. Heta ez mihawele dikim bi erebî jî bijim kurmancî jî bijim xatirê inu zanibin kurd xeyo ne inu wela yekcarî eşk in yan jî birêkî ne an keza. Na yanî ji bo zanibin xasan yanî kewn ez jî musîqa şiûb dixwînim fe lazim e ez jî wilê bêhtir yanî hemî ecwa ade bim. Erê. Bes te lehna wêna te ji muzîka şerqî anî û stran. Tu nikare lehnek elmanî û stranek elmanî çêkî. Min piçkî meqsûd çêkir yanî wextê ez kelîmata bi elmanî bijim. Niha ez ser vê rêya hema ez stranê elmanî çêkim bi ser elhanê me mişkile nîne ya bi mana wextê ereba elhanê me dibirim ma ser ya elmanî me. Bileks ez wilo ji bo zanibin yanî ço bi ço biewdin el meqamatê me. Ki mesela ku meqamê Kurd wana cûm wana hene bes kêm kêm tê istixdam kirin illa mesela tu bijî ka ji mî bidem. Ve ji bo xatirên wile yanî entegrasyonekî muzîkî. Endîmacek musîqî. Endîmacekî musîqî. Aywa. Walla tu zane tu ji derîkê te got. Tu yanî baş e bi rastî mesela bi ziman ji ber ku Elman wexta dibînî kî nih tê bi zimanê wan diştexile, bi zimanê wan dipeyive, strana dibêje yanî dihesin û tu wan qebûl dike û ev tiştekî deryaş derve dike bi rastî ev tiştekî pir baş e vaya û hêvîdar im tu karibi di vî warî de berdewam bike û bi serî jî keve. Em dixwazin Silavekê taybet ji grûpa Dendikar bişînin ya Haltenemzê. Grûpek heye hertimî dendika tîne, vê carê niza denkê berberwayê ê ê ê talikayê li rûdinên û li me guhdarî dikin û silavê xwe ji wan re bişînin. Grûpa Dendika li Haltenemzê silav ji we re. Mihemed Xalidî, Restem, Bavê Zoro, Bavê Elend, Ridwan, Bavê Ebdella pir in maşallah. Giş zilam in, digên hevdu û li ser telîfonê xwe ê desta li stûdyo bo xwe temaşe dikin. Eger hûn jî temaşevanên me, guhdarên me li bajarekî her çarşem hûn digên hevdu ji bo li me temaşe bikin, guhdarî bikin ji me re bêjin em ê silavek taybet ji we re bişînin. Grûpa Dindika be, a Petêxa be, a Şebeşa be, a çi be, a Çayê be. Yan jî grûpa muzîkê bi a ku li serbest çaçan guhdar dikin. Zonin Blumen Kern. Zonin Blumen Kern. Zanil vir Elman wexta tu zon tu dikê ê berberwa tu dixwe. Erê mirov dikenê. Erê ji ber zanî wana navka wan didin çûka. Didin çûka rast. Erê êca ême em dixwin û di basad û trêna di qaşlê xwe davêjin. Carekê ez û jin gemarê çêdikin. Carekê ez û jin bira xwe wextê em çûn cem wan bi ew li Stuttgart bûn. Tedî em li ber wa ew Stuttgart bûn. Bi cem çûn cem wa ya Hingî min bîriya dendika kiribû. Sedifî çeme bi kîsek dendik ket li. Ew me kirî erzan jî bû ya. Ew kîskê hawle du euro du euro. Me raştî me bir nîva rê de me dî alem me dinerê. Yanî heta ya ku difiroş tê de wê nas dike. Zanê bi lacê e nehatiye ew tenê lacê di wî gundî de bû. Çûkê hewa hene. Te got em çûk in. Yani em jî me nûka em hem ziman nedizan yani di rê de em dimeşin me got hey Xwedê behsa çûka kir qey çim wa zatkî çûka ye. Yani te dî me ziman jî spehî nekir ku nîva rê de nûka hat bîra me Walla ez bijîm hişt cim xwe piştî wî nizane qelandin û ew dîkin nizane. Li Berlînê li tara Kreuzberg cem Cottbusser Tor Li wê de dikanek heye tu dir rûdinê, tu denka dixwî ca wek wek beroşekê wek satilekê tu dihatî pêşiya xwe tu dixwe qaştirê xwe davêje. Îca xelk dirin wê derê cî jî tune yê. Rê û rêwanî tune dikanek biçûk e dirin denka û çayê dixwin. Ev ji bo erdê nelewitîn. Na na dikanek wek cê tirka ye. Xelk dirin wê derê. Multeqa ye hevdu Wek erê ji xwe re îca dirin denka meselê bê ka nîv kîlo dendik ji xwe re her du saeta rûnê nîv kîlo dendik û çaya xwe û esîra xwe ya kola xwe pêr vexwe. Way ji Swêd silav ji te re tên şandin ji Beha Mîrza. Beha Mîrza. Silavê min ji hemî mutabiîna re ji hemî deverên Gelek silav ji te tên teban bes ana got Swêd wilo bala min kişand. Hûn ê biborin ew dixwînin ez naxwînim. Piştre tê bixwînin. Her yek divê tu bersiva. Ez vegerim mal ez ê bixwînim ez ê. Soz ha. Ez vala dabim. Erê. Serbest 13 deqê me mane. Woy woy woy. Erê îca tê straneke şixulê Dêrikê me ji te xwestibû mewale, strane, tiştekî koçerî wilo em nas bikin û bi rat ji Dêrikê yanî ere mesela miho û hewe me fêm kir. Bes îca divê em bizanibin dengê te jî ê şixulê ji ber ku dengê xelkê Dêrikê pir xweş e bi rastî û ne her kes kare tiştê Dêrikê bistirê yanî dizane. Divê mirov hunermendekî ser xwe re be. Îca tê vê sibatê nîşan pêşkêş bike kerem bike. Tu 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 bê yola ez çîz ez naxwazim ew jî çêdibe hay. Na na ez dixwazim xwe naxwazim bes dixwazim noqtekê bidime xuyakirin. Cî min nîne hunermendek nikare wek huner enî filan kes ji filan kes xurtir e an ehlê Dêrikê ji. Amûdê xortan ji Qamişlo. Na, na, ne xort Herkê bûne, ixtisas ne e. xort bûne. Koçerat Ah. misin di koçerî de di gavî de jê tamam. hatîne. Ah. Mentiqa Dêrikê di Şêxanî de jê hatîbûn. Heger wela hezan çend salê dawî. Li Qamişlo reqsa kurmancî û semayat cihê xwe derketin û merdeliyat jî taban mentiqa. Febêje ehl Amûdî mesela reqsa kurmancî. Em ne qarneyên Ne na. vebêje Ne muqarneyên Ha. tenê dixwazin te isbat bike tu ji wê derê yî bi dengê xwe yanî. Okey. Îca bi tembûrê bi bisqê bi bê wan bi kêfa te ye. Tu zane. Kewn û demekî nêzîk de xwestina hevalekî min ê ezîz e Salarê Misewir ew jî li Hêrnê rûniştiye. Ew jî di stûdyo de li Medne re. Ew li stûdyo li Medne re silavê me jê re û me yanî dergistiya wî û xeswa wî li mala me ne ew jî niha teva şevaniya me dikin. Guhdariya me dikin silavê me jî war e. Çî firavîna we çi bû îro gerek îro wilo Walla me got ew zadekî çêkin heta em vegerin bicî ez nizanim. Ez vegerim malê mezûm in ya ez telefon hak. Em dikarin bi hev re herin. Her kesê arta û temaşe dikin enwanê we em nabêjin hê. Ji me re xwarinekî xweş çêkin werin. Walla piştî wê klîpa hanê ez bawer nakim xwarinek xweş çêkin. Belkî ji te re dehêka biqelîn. Na, na. Erê, na? Ê Na baş. ya min elhamdulillah ne wile vê alî hade sîqet û ew der tişt heye yanî Bilaks yanî Elmuhim me kêfa me ji fitnêr nayê yanî. Erê erê kêfa ji fitnêr ya bo ez ma zavayê xerbî ye ya star te fêm kir Ma ma te Berim ji xilas nabin. Xanima te ji kû derê ye? Ji Qamişlo nîvî Qamişlo nîvî Hesekê. Eywa xilas manayê nifûsa ji Amûdê ye. Erê. Fevce ez ê strana Bûkê Delalê bikim diyarî ser xatirê hevalên Sala Wala wa danî Mariyayê û Milûxiyeyê û birinc û ferrûcê mişwî yanî. Suhêl we deng kir şebab. Şebab. Em ê her Piştî 16 deqîqe. Em tên senîkê cîrana jî bînin qedeha. Em heneka dikin ha yani. Hello. Dengê Seyraniya xweş tê. Belê ji xewê ez rakirim. Felekê zalimê bû çî. Felekê neyarê bû çî te ji Dêrikê, ji Qamişlo, ji Girgêlegê, ji Amûdê, ji Koban û Efrînê wezdîn kirim. Tezdîn kirim. Bûkê delalê rabe xwe kar ke şûşa mêskê Serê xwe dake bûkê delalê rabe xwe kar ke şûşa mêskê serê xwe dake zava hêjaye xortekî pake zava hêjaye lê xortekî pake. Bûkê delalê xwe negirîne em hemî ji te re xizmetçî ne. Bûkê delalê xwe negirîne. Em hemî ji te re xizmetçî ne. Zava hêja ye lê wekî wî nîne. Zava hêja ye lê kes wek wî nîne. Bûkî delalê bûka kurdayî Şîma mûka lava werzayî Çendî wez bêjim tu hêjayî Tu ezîza li ber dilê zavayî. Bûkî delalê wem hatin te heyo Hêvî dikin zava wê bi dilê te heyo Bûkî delalê wem hatin te heyo Hêvî dikin zava lê wê bi dilê te heyo Bûkî delalê rabe xwe kar ke Şûşa meskilê bi serê xwe dake Zava hêja ye xortekî pak e Zava hêja ye lê lê xortekî pak e. Ê wela zave hêja ye, zavê me jî Semîr e, ew jî li bendî xanima xwe yê li Herêma Kurdistanê hêvîdar im ew û hemû kesên ku li bendî bûkê xwe ne, hevalên xwe ne, jinên xwe ne, mêrên xwe ne, dergîsên xwe ne nêzîk bikin armanca xwe. Em bi hêvî dikin ku dawet nave de zehftir bin, bûk û zava nave de zehftir bin ku ev tişta ku ji me kêm em dîsa vegerin biewdînin û teban ez dikim diyarê ji bo hemî kesê ku ber û zewacê û wê zewicên û Îro el cem dostekî bûm go salonê daweta hindik in. Hingî xelk pir in û zewac pir bûyî li Almanya. Salonê daweta hindik bûne. Cîranek me heye salona xwe sala bê ma 80 heciz kirî. Sala bê ma 80 heciz kirî. Bala xwe bidêne. Îcana ev kesên go salon li cem wan hebe, erd cem wan hebin, perê wan hebin salonê daweta Firsetek baş ji bo tu pera çêkî yanî Şixulekî bi mor rastî. bi Erê wela. Lê lê dizane pirs problemek çêbû ha yanî xanima te nivîsandiye dibê madem te strana me nego xwarin devê te nabe divê tu şawirma ji xwe re bînî ji derve. Wey baba Dibê strana me çima te negot? Strana Heydanê xwest me jê got. Na danî Hebîbî lê ji me xinêt xinît na yanî. Ya bo kon Hebî Wilo nivîsand yanî danîn wela divê tu ji xwe re şawirma ya felafil bi xwe re bînî yanî ne milûxiyê ne bi dest te nakeve. Ya bi kêfa ha. Erê wê salar tenê bixwe. Ew strana wê ye. Stranek ser xanimê xwe çêkiribû. Ê nizanim ka em ê em ê gavek din bi vê stranê dawiya bernameya xwe bînin. Yana te şawirma bi xwe re bibe dizane kêfa te ye. Ya bo ne ji bo şawirma bes em ê jê re bistirên çimku Ha, çi bêjim? Ma wexta ge xanim bêjim ero kar erê meşakil hene. Bes mêvanê we hene xuya îro meşakil. Na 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 inşallah. Em îro Hal bû bi şawirma tenê yanî dizane. Bilaks. Em xwe hazir bik, em ê ez ê xatir bixwazim û em ê li te vegerin ji bo tu vê stranê bêji û em ê xatir bixwazin ji guhdarên xwe, ji temaşevanên Studio Bochum. Vê hefteyê jî xeleka me bi dawî hat. Serbest Çaçan xortek ji xortên Dêrikê ye. Ji Rojava ev çar salî li Almanya hatiye û li vê derê di warê muzîkê de gavên xwe avêtiye, di warê perwerdeya a nefsî, îlac nefsî de ji bo zarokan û grûpa çêdike li vê derê û muzîkê dixwîne û yanî dixwaze di vî warî de bi ser keve. Hêvîdar im ku bigê armanca xwe û bi ser keve û çi kesê ku xwedî proje be karibe projeya xwe bi awayekî serketî pêk bîne. Spas ji bo we, ji bo guhdarîkirina we, ji bo temaşekirina we li me li vê xelekê. Spas ji bo hevkarên me li ser deng Semîr Hisên Zave ku ew jî li bendeyê ku daweta xwe nêzîk çêke ka heta jinik bête salon heciz kirî Semîr ya na? Hîn salon heciz nekirî. Hîn jinkê vîza nestendî. Bi her hal spas ji bo ji bo Elend jî, Elend wa li wê derê Elend Şêxê ew jî nêzîk wê têkeve qefes zehebî de yanî xeta dorta Holenda û Elmanya de germ e. Gelek spas ji bo Sedrdîn jî. Sedrdîn zewicî, ew jî nêzîk wê bibe bav, pîroz be Sedrdîn. Spas ji bo Belalîz jî li pişt kamîra. Belalîz hîn hîn nesîbê xwe digere înşallah armanca wê pêk bê. Spas ji bo Ehmed jî, Ehmed Cemîl ew jî nêzîk wê cara diduwa bibe bav, pîroz be kekê Ehmed. Ehmed Cemîl berpirsê Ronahiyê û teswîrê û spas ji bo Suhêl jî, Suhêl ew jî berî demekê bû bav. Yanî malbata Arta malbatek dawet û şahî û zêdebûn hertim lê hene û çi kesê gog negiya bi nesîbê xwe bige nesîbê xwe. Zor spas ji bo we, spas ji bo Hevkarên me yên li welêt jî ku dengê me di riya radyo re gihand we, guhdarên me yên ku li welêt niha li me guhdarî dikin. Heta hefteya bê, hefteya bê me em hîn nizanin kîjan hunermend wê hazir bibe lê wê tiştekî xweş be ez bawer im. Spas ji bo we, spas Serbest ji bo te jî ku tu hat. Em ê bi straneke te dawî bînin li bernameyê. Kerem ke. Ez dixwazim spasiya hewa hemiya te va jî bikim û Namek piçûk heye heger karibin bêjin ji bo kesê ku xwazê fêrê tembûrê wana jî bê gotî qenata min jî gotî di xizmeta hewa de çi kesê ku bixwazê fêrê tembûrê bexleme bê cim yanî ûdê aletê weteriya tiştê ku min karî min derxistin bi zimanê kurdî jî û kesê bi zimanê erebî jî kar bê xwazibê guhdarî jî bikê ew jî heye û ez gelkî kêfxweş im ku ez îro li cem radyoya Arta radyoya li Bochumê ez mêhvandarîm û ez demê me zû çû maşallah yanî Min digot qey ji wê dirêjtir bê bes hingî caw xweş e. Bi rastî wa piçikê stres ser min çêkirin hingî wilê înara li vir heye û ew heye wilê cewekî gelkî xweş e bes bija xeyo. Yala gavek dê tê şawarma bixwe tê ji bîr bike her tiştî zane. Bêrivan û birîvan hezkirina me hebû stiran Hezkirina me bû stiran em ketên devê aşiqan Ketên devê aşiqan ya sitar û bêloman Ya sitar û bêloman yek aşîtî û yek xerbî Yek aşîtî û yek xerbî yek Almanya û yek Kurdistan Almanya û yek Kurdistan em çilo me nakin ji wan Çilo me nakin ji wan ger nizanibin eşqa dilan. Bêro bêro bêriyê xulam de qal'aniyê Bêro bêro bêriyê wey xulam de qal'aniyê Xulam de qal'aniyê wey çend sala mam hêviyê Çend salam hêm hêviyê min ji te hez kiriyê Min ji te hez kiriyê û ne'le li bavê xerîbiyê. Bêje dayik û bavan min dixwazê serbest çaçan Bêje dayik û bavan min dixwazê serbest çaçan Min dixwazê serbest çaçan heger Xwedê lev anî Heger Xwedê lev anî te bikim helala vî canî Bêrivan û birîvan hezkirina me bû stiran Hezkirina me bû stiran em ketên devê aşiqan Ketên devê aşiqan ya sitar û bêloman Ya sitar û bêloman yek aşîtî û yek xerbî Yek aşîtî û yek xerbî yek Almanya û yek Kurdistan Almanya û yek Kurdistan em çilo me nakin ji wan Çilo me nakin ji wan ger nizanibin eşqa.